Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Dema we xweş be bîner û temaşevanên hêja dîsa di bernameya Şeva Hicranê de dîsa jî hewldana pêşkêşkirina hindek ezmûnên din. Ezmûn jî ji xwe wek hemî caran di çarçeweya em bîrewerî, rewşenbîrî, ragihandin û peyva kurdî de. Li vir mêvanên min yên pir delal Leylan Cemal û Qadir Egîd. Min gota Qadir ê pir delal, Qadir Egîd û Leylan Cemalê bêtir li hev bihata. Lê dîsa jî ez pir kêfxweş im. Bernameyekê de em bikaribin Dilê xwe ji hev re vekin, hişê xwe ji hev re vekin. Em bikaribin piştî em bi dawî bikin em tiştekî li pey xwe ji bo temaşevanekî, bînerekî, ji bo bîr û boçûnekê, ji bo vekirina hindek asoyên din di wan mejiyan de. Îca pirsa a herî pêşî ya em dixwest wilo kilîd bû em derbas bibin, em dixwest wilo bi kurtî. Meselen ez ê ji we her du kayî bipirsim ka Bi dilê we bû ev ragihandina ku hûn çend sal çêbû, bûyer çend sal çêbû? Çend sal çêbû bêjerî û pêşkêşkirin û nivîsandin û danûstendina bi kovar û rojnameyan. Li gorî te bi dilê te bû ya na? Belê. Destpêkê ez spasiya te dikim birêz Ehmed ser vê vexwendinê. Rastî ji bo ku em bigihên asta ku em gihanê dê ana piştî şeş salan ji şoreşa Rojavayê Kurdistanê û piştî zor û zehmetiyê me kişandin heta ku em gihan vê astê û gelo bi dilê me ya na em hinekî li berê vegerin, hinekî li destpêkê em vegerin wekî em bêjin tecrûba me nî şexsî hinekî behsê bikin a belê. Em bêjin destpêkê zehmetiyê ku me kişandin astekî min ê rojnamevantiyê hebû. Lê heta kîjan asteyê me karîbû ev astaya bida nîşandan, bida xuyanîkirin, bida belê, belê. Destpêkê dema ku em bêjin ez hîn zarok bûm, dema ku mamosteyên me dihatin ji me re digotin hûn dixwazin bibin çi, dema ku hûn mezin bibin min digot digiha dora min min digot ez dixwazim bibim rojnamevan. Yan jî pêşkêşvan. Mamosteyê min bi rastî şaş diman, diman ecêmayî. Hema ê got digot ez dixwazim bibim mamoste, got dixwaz dixwest ez bibim doktor û tişmiştê wilo. Ê min digot ez rojnamevan ez hildibijêrim. Diman ecêmayî dûra min tanîn digotin Leylan ev riya ya gelekî şaş e. Min digot çima şaş e? Got li cem e rojnamevantî girêdayî bi bi kes na, girêdayî bi em bêjin bi partî na. Ê wek me kurd em nikarin bibin rojnamevan, em nikarin rojnamegeriyê bikin bi astekî heta em bêjin azadiyê, bi rengekî azadî em bi rastî ca ez ma di dilê min de ev em bêjin ev hezkirina rojnamevantiyê û rojnamegeriyê dilê min de ma kul hetanî xwendin û heta ewqa astengî me xelas kir me derbas kirin giha asta em bêjin şoreşa Rojavayê Kurdistanê me dî dezgeh û sazî hatin vekirin, me dî perwerde hatin dayîn. Min dî wek derfetekî gelekî baş bû ji min re. Min xwe di saziyek ji van saziya de cihê xwe girt, min xwe li pêş xist di asta pêşkêşiyê de, di asta nivîsandina bûyeran de, xebera de. Ez dikarim bêjim heta astekî baş min xwe giyand tiştê ku min dixwest. Lê ji bo ku em diyar bikin bê asta rojnamegeriyê heta ana giyayî kîjan astê, divê em li ser hinek birînan bisekinin. Divê munaqeşê bikin bi her hal. Min pêşî min dixwest wilo ka tu dibê çi? Ez jî behsa xwe bikim. Belê. Helbet tecrûben ezmûn ew jî di jiyana me re derbas dibin. Wek me wek kesayet piştî bekalorya ez dibêjim. Min xwest ez rojnamegeriyê bixwînim. Ew xewna hanê min re bû ji salên çûkaniyê de. Mixabin wê çaxê min nikarî bixwenda tev ku pileyê min bilind bû jî hişt ez bigihim zanîngeha rojnamegeriyê. Lê rewşên taybet hebûn derbarê aborî û dûrbûna Şamê û gelek tişt hebûn. Min nikarîbû berdewam kiriba. Ez çûm beşê mamostetiyê wê çaxê min peymangeh xwend. Ew xewn helbet miror dimîne. Ta heya sala 2012. Berî 2012 ez piştî destpêka şoreşê ez başûr bûm. Li wir derfet çêbû ez rojnamevaniyê bixwînim. Min ewraqê xwe diman vê çaxê jî me gelek tişt pêşkêş kirin, tiştê gerek. Dîsa kê derfet nizanim sedem çi bûn vê çaxê bi ser neket ew ezmûna han dîsa kê. Ramana vekirina rojnamakê li Rojava ez û çend hevalê xwe li serê me xist. Bi rastî ez ji bo ez vegeriyam ji xwe ez vegeriyam Rojava û me wê çaxê me nû dem dest pê kir. Em sal kir nû dem diman me tişt bi awayekî li gor zanabûna xwe me tu rojnameyî nexwendibû lê li gor derfetê heyî û li gor ev korsê hatin dayîn li gor ezmûna xwe me dest pê kir. Em salkê man ew jî sedemin taybet mixabin hilweşiya ew ezmûna hanê. Em man li wê navê me got me yek hatin vekin. Rojnameya me ava bikin. Me dest bi bûyer kir. Bûyer ji xwe dîsa bi îmkanat min kêm û çin lawaz me dest pê kir û pêr pêr em ketin warê rojnamegeriyê de û de û nûçe û rapor û nûçegehanî û li çol û li hindira û li derve û belavkirin. Em ew ezmûna han me wek belûrî em bûn anka em dibên qey em hinkî ji rojnamegeriyê fêhm dikin yani Rojavayê Kurdistanê em cîk çêbû ji bûyer re bûyî reqemek bûyî tiştekî jê baweriyê. Em ê wan her di wê çarçeweyê de û di nav re jî bûyer û di nav re jî karên taybet û pêşî min xwest wisa bi tenê mesela ka her yek û kurtî ew çû em ji wê xelas bûn lê îca Pirsek gelek cara dikare êşbar be, gelek cara dikare tûj be, gelek cara dikare mirovan wisa bilerizîne. Tişta ku îro Rojavaya ku îro li ber dest e, bi êşên xwe û bi xweşiyên xwe. Wexta ku em wek cografya destnîşan bikin parzemîn, li aliyê din em behsa desthilatiyekê dikin. ku navê rojnamegerî ye. Ku ev rojnamegerî mebest jê rastiyê bigihîne, bikaribe tiliya xwe deyne ser birînan, bikaribe mask û serçavkên heyî biçirîne, her yekî wek ku heye eşkere bike, ji xelkê re, ji kolanê re, ji derdorê re û peyva rastiyê bigihîne. Di vir de tiştekî wilo guncaw ku bi hev re bigunce heye. Yan bibêjin her yekî saziyek û dezgehek û karê xwe dike û di kur zirav di berav qet dike. Di vê çarçovê de birêz Ehmed em dikarin vêna diyar bikin. Yanî piştî şeş salan ji kar û xebatan di hemû cûreyan de ne tenê di em bêjin di milê ragihandinê de gelek nerînên rengareng hatin xuyanîkirin, derketin holê. Lê ji al ji milê ragihandinê û rojnamegeriyê de jî mixabin em karin vê gotinê bêjin. Ge ew jî ferq û cudabûn gelekî hate diyarkirin, hate xuyanîkirin. Rengê partitiyê em bi êş em karin vêna diyar bikin derket holê hate xuyanîkirin. Sazî û dezgehên gelek çêbûn em bêjin rojnamevan di wa de di hatin xuyanîkirin. Me dixwest yanî bi rengê gom me dixwest ku ew rojnamevan van saziyan ava bikin, ne sazî rojnamevan ava bikin û ew sazî gor bercewendiyê xwe, gorî partîtiya xwe van rojnamevanan em bêjin bihêl ku bişopîn van bûyeran, van xeberan. Ji xwe ku te da xuyanîkirin jî mebesta me ji rojnamevantiyê çi ye ku azadiya ana em gihandinê çi ye ku em rastiyê derxînin holê. Ne bercewendiyê partiyekî ser hesabê partiyekî din, bercewendiyê kesayetna ser kesayetna din. Rastiyek heye li holê, em bêjin em nebêjin şoreşa Rojavayê Kurdistanê ewqa xwîna ku hat dayîn ewqa berxwedaniya ku çêbû. Çi ji me re divê niha ku rojnamevan in bi rastiyê. Bikaribin wê bejnê zeft bikin. Bikaribe ew wek te daxuyanîkirin jî zeft bikin û diyar bikin. Ne tenê li Rojavayê Kurdistanê lê li ser asta cîhanî diyar bikin bidin xuyanîkirin. Belê. Qadir di wê çarçeweyê de. Axaftina ser rojnamegeriyê bi rastî axaftinek bi êş e. Rojnamegeriya Kurdî ji roja roj de xelk sereke wê dimeyizîne. Ew jî partî, rojnamegeriya hizbî ji roja roj de. Ji xwe di xalê sereke ji rojnamegeriya Kurdî hene. Li menfa çêbûye û a partiyayê. Ji xwe menfa nemaye anka em li welat em li Rojava ne. Lê ev rojnamegeriya hizbî ku ji me, ji laşê me û ji hişê me û ji karê me dixwe. Wek mînak em bîn ser ezmûneya bûyer ev pênc sal ket sala pênca em kar dikin tê de. Ta aneka em negihane wê asta serbixwewînê, serbixwe bin em karê xwe bi serbestî bikin. Gelek hin dibên wela hûn bûyer bi serbixweyî û karê xwe dikin bi serbestî. Rast e, heya astekê. Dê ast nehene em bêjin xetin sor in. Ji xwe ji berê xetin sor di rojnamegeriyê de hene wana em derbas nakin. Yanî em sê xalê sereke bêjin. Rojname bi xwe ji xwe re datîne. Rojname. Yan meselen yasa hene. Yasa em karibin yasa ne. Yanî nêz ew ew. Wek rengê qalib in me nikare bêje. Qalib hene tu nikare vî qalibê derxînî. Helbet. Jê derke. Nav rojnamegeriyê de behsa tundiyê bike û teterufê bike. Yanî gûr bike. Nêzîkî sembolên dînî, olî yan jî ê netewî te bibe. Tişkî cem her welata heye. Ev ji bilî wilo jî tevilo jî yanî wek nûçeya xwe ta em radigihînin bi rastî. Em di caran peyvekê de em ser disekin wê çarçoveya han ev ê peyva han em wilo deynin ya em wilo deynin. Her peyvek watak wê heye. Ji bo peyvekê carna me re tê rexnekirin û em bêjin Nîv muhasebekirin ji carna telefon tên ji me re wela xwestka wilo daniye ya. Tev tişkî fermî tune yên wan muhasebe bikin. Lê dibêjin wilo ba çêtir ba. Ji bilî vê yekê dema em derdikevin taxtiyakê nemaze dema dûr ji vê dike tiştên giring çêdibin, tevcîrek çêdibe. Em nagên wê azadiya em karibin nûçeyê bi zû bi zû bi lez bigirin. Gelek astengî wê çaxê çê dibe ku ji bo ewlehiya me bi ew jî. Lê em negihên wê asta nû em karibin deqa wê de em ê nûçehan ragihînin. Ji xwe nûçegihanê Facebookê derfet ji me re nehiştin em berê bigihên em bigihên malê em nûçeya xwe binivîsin em der ser Facebookê dagirtiyê. Ew ew ji alîkî di ji aliyê din de mesele yanî gelek cara me ev munaqeşe kiriye gelek cara tiştê derew jî derdikevin. Yanî ev jî yanî ew bi çi girêdayî mesele perwerdeyê exlaq, demîr û wijdan çi yanî. Niha ji xwe mamoste Qadir jî anî ziman mesela Facebookê û mesela van bêjin malperên civakî belê. Her yek rabûyî xwe kiriye rojnameger, her yek xwe kiriye sehafî, her yek rabûyî xwe kiriye parêzerek. Ev bi rastî gelek şaştî dikevin nav hevdû de, gelek rastî winda dibe. Yanî wek te da xuyanîkirin jî rengê exlaqî jî gerek di vê di vî karî de hebe. Rengê damîr çiqas bi însan re hebe ku ew rojnamevan bi wî erkê exlaqî vi rabe wê bûyerê bi rastiya wê na ragihînin. Çiqasî bi êş be, çiqasî em bêjin li dijî cihî nabe, ser hesabê cihî na dijî lê exlaqê me re gerek Ser me re ferz bike ku bi rengê rastiyê te ragihîne. Yanî rengê rastî jî mesela hinek tiştê di hene. Mesela em bibêjin tu dikare li dijî partiyekê tiştekî bibêjî yanî bikiribe ne? Lê mesele ka ew tişta tu dibêjî dikeve xizmeta giştî de ya na? Mesele yanî netewe heye, berjewendiyên giştî hene, xetên sor ê ê ji derveyî exlaq xetê sor ê hebûna insana û netewa û mileta hene. Di wir de meselen Yanî tişta ku min dixwest ez tê bigihêjim ye. Em wek halê hazir îro em wisa bêjin em ne ne Swîsrayê û ne jî Swêd in. Paşxaneyên me û terbiya me û perwerdeya me û belkî carna ew astengî hinek jê fêde jî dikin. Yanî hinek bi xwe heger wan astengiya çênekin nanê wan tune ye. Ben carna êm ji wilo difikirim. Mesela hinek tişt hene. Tu lê nir dibê ya ev ne di xidmeta kesî de ye. Ne, ma di xidmeta wî şexsî de ye. Dikare tişta xira bike ji bo wî bijî. Yani Di vir de rastî winda dibe birêz Ehmed mirov dikare vê nabêje. Ji bo berjewendiyê vî însanî wê rastî winda bibe. Em nabêjin em mere nêzîkî xetê sor bibe. Em nabêjin nêzîkî em bêjin hebûna însan û mirovatiyê em bibin. Lê wek dengê rastiyê mesela em bêjin bûyerek çêbibe. Yanî gava got ragihîne, got bêje wela ev tedîl filan partî bike ser hesabê partiyê de. Ez di vê hat nafikirim. Ez tenê fikirim ku ez wê rastiyê ragihînim. Ez tê nefikirim bê wela ez ê tedariyê li hineka bikim ya na. Derbarê ragihandina nûçeyê jî ez karim zêde bikim. Cara nûçeyek derdikeve eynî nûçe ye. Tê binir tê li alemê ragihandê min re her yekî ew nûçe hanê bi awayekî ragihandî eynî nûçe ye. Cuda gelkî cuda ji bo lê eynî nûçe li gor berjewendiyê xwe û karê xwe hizbî radigihînin bi nûçeya han. Û di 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 mesela mesela rojnamevaniyê û ziman jî li vir pirsek xwe heye ha. Yanî em bibêjin heta nû kîjan radeyê panselê şeş heft sal yanî kurdî jî azad e yê bikare bi tiştekî biaferîne. Zimanekî rojnamegeriyane wek em bêjin eger wek zimanê hemû mijarên din ê ku hene tiştekî wisa em bêjin tê munaqeşekirin. Em bêjin nebêjin em giyan astekî yanî li gor şeş sal çêbûn di rojnamegeriyê de şoreşa Rojava û zimanê kurdî li dibistana û tê axaftin û nivîsandin û rojane em pê diaxivin. Helbet ne wek birê. Destpêkê bi rastî gelek astengî hebûn dema me li nûçeyekê guhdarî dikir yan televîzyonekê tê nedigihan. Ji ber ew ew nûçe hanê ew zimanê han ne rojnamegeriyê bû. Zimanê belkî hinek cara ê ferhenga bû. Li wê ma peyve digeriyan û li ferhengê digeriyan peyvek nêzîkî wê ta pê nûçeya xwe binivîsîn. Lê dê pêr pêr wan gotina cê xwe girt wan ka awakên bên 50% jî Zimankî rojnamegeriyê çêbûye Rojavayê Kurdistanê de. Yanî zimankî hevbeş dûrî meseleyê hizbî. Ji ber ziman ziman we. Yani bêjin zimanê nûçeyê wexta girûnê me rozan bi ev ziman ê nûçeyê ev ziman ê gotarê ev ziman ê em bêjin raporekê di wan babeta di yanî xelk mesela di wir de ji mêj bi çareser bûn ev çîrok li ba wan. Tişkî din Leyla mesela ana wek nimûne ha ajans û û pir in li Rojava. Em ê wisa bibêjin. Yanî li her cihekî de, li her welatekî qanûn hene, yasa hene. Ew wana jî yanî ê ku nêzî vê pîşeyê bibe, 100% gerek wan qanûna bizanibe. Li gorî ku ana li ber dest û li gorî tecrübeya we, ew ê ku îro li ser erdê dixebitin, heyanî kîjan radeyê meselen qanûnên ragihandinê li Rojava tê gihiştine? Baweriya we. Belê. Yanî hayê wan jê heye, xwendine, nexwendine, çi heye, çi tune, çi qedexe ye, kînga kare bê girtin, kînga esayîş dikare li deriyê wî qe tiştekî wisa heye hema wilo. Li hevdû hatî û her yek ji xwe re bûyî rojnamevan û bûyî peyamnêr û bûyî nizam çi û Belê em dikarin vir de Dîmen çawa ye li vir? Belê. Em dikarin bêjin heta astekê. Astekê em nabêjin astekê gelekî bilind. Rastiyek heye. Cihek heye ku hesabdayîn yanî hesabê bixwaze ji van kesên ku bên dijberî me kar bikin, bên rengekî nerastî, rengekî çewt bide diyarkirin ji derve re. Heta astekê em dikarin bêjin cihekî wisa heye. Lê milekî din ji xwe te behsê kir ku cihek hebe ku binirxîne van kesên ku li ser erdê peyama em bêjin dikişîne, em bêjin sûretan dikişînin, em bêjin bûyeran radigihînin. Heta kîjan astê ev kesana em dikarin bêjin rojnamevan in, heta kîjan astê em dikarin bêjin evana di di warê rojnamegeriyê de kar dikin, ne tenê wila hatine raştine xwe kirine rojnamevan. Kesin pispor û kesin li ser van îşan bisekine, van ser van karan bisekine mixabin heta astekê em karin bêjin tune. Çi ji me tê xwestin, çi tê xwestin ku ev kesana di karê rojnamevantiyê de kar bikin, bibe rojnamevan û rajin kamera xwe bi serbestî û bi zanebûn bûyerê ragihînin. Saziyek sazî ji me tê xwestin. Sazî ji me lazim e, ji me re lazim e ku ev rojnamevan di van saziya de derbas bibin, di van saziya de perwerde bibin û rastiyek xwe hebin ku ev kesana rojnamevan bin. Yanî ji derve mesela tişkî dî jî bêj Silav ser gotina hevala xwe. Ji xwe derbarê her karî yasa hene û zagon hene mirov gor wan dire. Û di her karî jî zagonên sereke xuyanê ne. Bêk te bixwîne. Bizan bê çi te tê xwestin çi nayê xwestin te. Her wiha di rojnamegeriyê de tiştên sereke xwetin sor hene tu dixwaze tu kar bike divê li gor van han bimeşe. Gelek rojnamevan hene bi navê alavên ragihandinê bi navdar kar dikin, ruxse girtine. Taybet kesê ku eniyê şer kar dikin. Piştî ku karê xwe dewam dikin, berdewam dikin, xilas dikin. Mixabin ez bêjim mixabin Mewad xam tiştin teswîr dikin dişînin ji aliyên re muxalif yan jî muarid. De'dê vê yekê digihînin hem Rojava hem şoreşa Rojava hem gelê Rojava. Ez dixwazim yasayek hebe ji van kesê ku vê berjewendiya kesayetîn teng dişopîn ser hesabê Em bê smeta îdara zatî yan qenaatê. Ev tiştên bê nîqaşkirin geşekirin gelekî baş be. Mesela li vir tiştekî dijî ya mesela ana yani ez nabên ba xelkê lê hûn dizanin yani ana tiştek heye mirov hesab bi xwe dibîn. Wexta demîr hebe û wijdan hebe. Yanî tu bi xwe jî tu dikê astekê tu xwe naxapîne. Tê bêjî divê di vê nûçeyê de, di vê ragihandinê de ez wijdanê xwe bi kar bînim. Helbet berî her tiştî tiştî exlaqî ye. Erê yanî bêjin îca ew jî astek jê lazim e. Yanî astek mejîk jê lazim e heta wî hesabî bi xwe re bibîne bêne vê rastî. Ez hatim vê qadê ji bo ez vê rastiyê ragihînim pênav ji xwe bixapînim. Tiştekî wilo heye. Belê ji xwe beriya niha jî min behsê kir. Çiqasî demîrê însan, çiqasî exlaqê mirov şiyar be. Ji xwe helbet beriya niha me got jî ser adatna û exlaqna em rabûne ku em xwe nexapînin. Em wekî mirov em xwe nexapînin. Yanî çima ez ê dijberî xwe kar bikim? Çima ez tiştê ku ez bi çavê xwe bibînim ez ê wî tiştî xera bikim û ragihînim? Ev tiştekî girêdayî bi exlaqê însan ve. Û li vê derê li Rojavayê Kurdistanê wek gotê xuyanîkirin heta heta astekî em dikarin bêjin însanetiya me nahêle ku em em li dijî xwe kar bikin, li dijî nerîna xwe, li dijî ku tiştê ku em bi çavê xwe dibînin em kar bikin. Kesê ku bawerî dayîn jî bixapînin. Belê, rast. Bawerî danîn wan û wan dişînin eniyê şer û kar û ziwan dixapînin ji bo bêjin hinek dolar. Ne ji nirxê exlaqî yanî em dikarin vê bêjin. Li alîkî din jî mesela em bêjin me behsa eniyên şer kir. Yanî li Rojava kî pê re be kî li dij be. Yanî em behsa wijdan û demîr dikin. Li Rojava temaşekirina li em bêjin cîhana şer, cîhana şer ev temaşekirin bi çi girêdayî bi rihê însan. Sînor, ax, parastin ne ê ji bo me gişayî. Ev bajar jî ê me ne. Di wê westanê de, di wê xwîna mezin de, di wê berxwedana mezin de yanî li Rojava dastanên pir balkêş çêbûne. Em ê behsa van rojnamegera gişa bikin û van ajansa û em ê behsa radyo bikin û televîzyona bikin û kovar û rojname em hûn ragihandin bi giştî. Hetanî kîjan radeyê di baweriya we de ew berxwedanî ew xwîna mezin gîhand hem kurdan hem jî ne kurdan. Belê. Em dikarin di vir de bêjin asta rojnamegeriyê giya kîjan astê û çawa îca hat ragihandin ya na yan jî em bêjin heqê wê danê dê ya na. Mixabin ew heqê wê xwîna ku hat rijandin, ew rojnamevanê ku xwe kir fîda û di sînorên şer de jiyana xwe ji dest da, xwîna xwe rijand ji bo ku dengê rastiyê ragihîne, mixabin ew asta em bêjin rojnamegeriyê de ew asta bûyera ku çêbû ku bi çavê xwe dît, ku xwîna xwe li ser danî, ku canê xwe li ser danî ew ast nehat diyarkirin mixabin. Yanî ji derve kesên beyanî hatin şopandin ev şerê ku Rojavayê Kurdistanê hat çêbû bi rengekî dan xuyanîkirin bêhtirî ku em bêjin rojnamevanê ku di hundirê Rojavayê Kurdistanê de bi çavê xwe dîtin. Em karin bêjin ne tenê amor û alavên wana ku dest wan hebûn gelekî heta astekî bilind bû, baş bû. Lê jêhatibûna wana, bêjin perwerdeyên wana, em dikarin bêjin yanî ne tenê em bêjin canfîdayê wana, ê me bêhtir canfîda bûn. Yanî ê me bi dehan canê xwe ji dest dan hetanî ku van dengê rastiyê ragihînin, ê wana belkî yek hemberî ê me bin. Lê belkî me ew asta rojnamevantiyê hîn negihandiye rengê cîhanî. Tenê em çi di rengê Rojavayê Kurdistanê tenê em difikirin. Yanî em bêjin şoreşa ku li Kobanê hat lidarxistin ew şoreşa ku dinyayê hemî cîhanê tevdî deng veda. Heta kîjan astê em dikarin bêjin rojnamevana ew şoreşaya deng veda li cîhanê? Heta kîjan astê? Jixwe mesela em bibêjin ew mesele di wê nakokiyê de yî. Mesela xelkên biyanî wexta tên şêweyê karê we fermo. Ez pir tim bi hevala lê nabim ku ew rojnamevanê me yê hundir nikar ku ew distanên şoreşgeriyê û lehengiyê bigihîn alavên cîhanî û cîhanê bi tev de. Gelek hevalên me yê rojnamevan ji xwe şehîd jî ketin û xwîna xwe jî li ber kirin û birîndar bûn û ketin ber xeteriyê jî. Rast min behsa hinka kir lê ez bêm hin kesin kêm ne vê min behsa wan dikim lê bi tevayî rojnamevan li Rojava hene xwîna xwe rihê xwe em bêjin danîn ser destê xwe li eniyê şer in em bêjin şerê wan ê rojnamegeriyê ne kêmî şerê ê leşkeriyê çekdariyê yani dîmenin girtine heval hene girtine dîmenin di van eynî dîmenê de teqîn çêdibe û birîndar dibin. Di xetê pêşî de. Di xetê pêşî de jî ne girêdayên tê partiya jî kesin serbixwe ne û xwestine vê rastîhanê bigihîn cîhanê ez bêjim heya astekê gihandin cîhanê yanê bi rastîhanê. Lê new em karin vêna bêjin ser mamoste zêde bikim heta em bêjin new asta gi me dixwest new asta gi ew Lê dibû wek gotin a me dixwest yanî a herî herî astekî bêhtir bilind yanî çima kesin beyanî ji me jî hatîtir bin çima kesin beyanî bêhtir wan bûyeran ragihînin çima em bi xwe Ranajin wê kamêra xwe wan bûyeran ranegihînin, negihînin cîhanê tevdî. Erê belkî belkî li vir mesela mîheniyetê û pîşe. Mîheniyetê jî hev tê hin carna guhdanek bêtir tê dan ji bo kesên biyanî tên nizam şer ê hindir nizam ew guhdana ew nêw li got pat li got ew guhdan hatin nê bêtir ji wan kesê ew biyanî tên nizam çima ev sedemek ji vê Yani ew jî belkî belkî mesela zimana û welata û dixwazin mesela li wir mesele çend dîmenên Kobanî wexta bi gîhan dinyayê ku biyaniya bi xwe gîhandin, Emerîkiya, Elmaniya, Fransiya hiştin bi yekê mijdarê yanî yekî wek Chomsky e'lan bike. Yanî ev mesela avakirina raya giştî ye. Mesele wexta tu li ba wan wilo yî tu raya am zeft bike siyaset ditirse. Îca belkî ew li ba me em bibêjin tecrübeya teze em behsa pirsgirêka dikin ku yanî kes nema behsa wan dike. Yanî em behsa van çîroka dikin ha ku ev nema. Lê em bibêjin di mesela tiştekî dijî bala min kişandî di vê mayîna min î li vir Radyo pir bûne. Yanî mesela pirbûna radya yanî pirbûna wan haletek sihî ye yanî tenduristanê ye. Xwe pirsî min berê berê xwe min vekirî mamoste. Ji ber we bûyer jî kir FM. Bi rastî pirbûna radya helbet tişkî sihî û durist yanî. Lê ser çi dibînin ser asta Têgihiştina ev kesên ku van radyehanê radigihîn vedikin. Ser asta kadrê wan dimînin, ser asta rahênana wan dimînin, asta bernameyê wan, asta ragihandina nûçeyê û lezbûna wê dimîne. Yani wek bûyer ez bêjim ezmûna bûyerî ku ji xwe destpêka me bûyer çêkir wek rojname be rojname ew fikra radyoyê di serê me de hebû. Lê piştî çar sala nih meyiya û bû wextê wê dema hat Min xwest wek bûyer em tiştekî nih di warê ragihandina FM de, di radyo de em pêşkêş bikin. Em dibêjin qey em karin heya astekê em gihan astekê me karî bû. Em werin bernameyê bûyer heger tu derfetê bidim sehebkî ser wan biaxivim. Bi kurtayî ez ê bernameya dilovanî heye. Yekem bername ez dibêjim di Rojava de kesên nexweş û astengdar ji yek salî heya 12 salî bi awakî xwebexş û tewî û belaş wan derman dike û gelek halê wilo çê kirin derman kirine û cihê serfiraziyê û jixwe ne ji wek bo agahî jî ne ji bûyer kes hene xêrxwaz in destê xwe spî dirêj kirine ji ma kesê rojava re destê wan yanî spasiya wan dikin çend bernameyê civakî hene yek ji wê rastiya veşartî ji navnîşana wê Lê çi giring gerek yani ew sînor şikenan dî sînorê adat û teqalîd û neyên gotin van rastiyên veşartî di civakê de behs dike. Kêm peyda kêm peyda bernamakî mamoste Salhê Heydo ye. Li gencineyên folklorê kurdî dixebite û tiştên herî kevnîk nehatin gotin û nehatine ragihandin yan jî nehatin xwendin tê dixebite. Bernameyek hunerî heye çîrokek stranê yan jî çîroka stranê. Gelek stranê me kurdî hene fiklorî ne em giş dibêjin û em li ber dîlanê jî dikin em nizanin wata wê çi çilo hatî gotin. Ez dibêjim bûyer dibêjim. Tê çawa ji radyok din cihê bi piçekî cihê waz bi piçekî yanî ne wek a din bi taybetmendiya xwe tê biafirîne. Çawa taybetmendiyek. Ez dibêjim em bernameyê me taybetmendiyek wan heye yanî tişt nuh. Erê yanî mebest jê lê ana tiştekî dijî bala min kişand. Yanî ev radyên wisa mesela bi erebî û bi kurdî û bi siryanî û tevlihev yanî ev jî vêya pir bala min kişandiye. Yanî eger ew kadir hebin yanî çima mesela radyok bira bi erebî be. Mesela bira bûyer FM bi erebî ye. Lê mesela eynî ê bêjer bi kurdî bersiva telefonekê di piştî wê tên me Ala rasî û ala eynî wê dest pê bikin bixulpîn erebî yanî îhsasê mero tevlihev dikin. Te te mulaheze kirî di vê ya de? Belê rast e. Me jî me jî bi xwe eva ya mulaheze kirî wek têbînî bi rastî li cem me jî hebû. Tiştekî wisa heye yanî eynî radyoyê eynî bernamicê wê du pêşkêşvan deynin, pêşkêşvaneke erebî, pêşkêşvanekî kurdî ye. Çawa karî be bi erebî bihege wê biştexile a duyê bi kurdî lê vegerîn bi rastî wek tevliheviyekê çêdibe di di mejiyê me ro de. Yanî wek te da xuyanî kirin jî çima mesela em bêjin ev bername bera bi temamî bi kurdî be yan jî bernamek piştî wê na bi temamî bi erebî be. Bera renga reng be lê di bernamekê de ji bo mesela me re şaş nebe. Ji xwe te da xuyanî kirin jî heger ev halakî sihî ye ev pirbûna van êzgehan an jî radyo bi rastî ez dibînim tiştekî gelekî ew jî serkeftî ye. Dema ji asta rojnamevantiyê mesela em bêjin ji asta cerîda em herin asta radyoyan. Radyo jî gelek kes lê guhdar dikin. Mesela em bêjin xelkên me nî li kolanan, xelkê me nî di ereba de, xelkên me nî li malê de. Mesela em bêjin timî tim û tim elektrîk tune ye. Kes ewqas nikarin televîzyona pêxin û li televîzyona temaşe bikin. Lê radyo bi derhez dest her kesî dike. Dikarin di telefonê xwe de radyo guhdar bikin. Ew radyo ya çiqas ew radyo hala wê sehî wek mamoste daxuyanî kirin jî çiqasî kesê ku tê de xebat dikin nameya vê êzgehê çi ye, rastiya wê na çi ye, çawa ye ev gerek mirov li ser bisekine, li ser bixebite, li ser nas bike û bi rastî wek me te daxuyanî kir jî gerek qanûn û zagon jî hebin ku van êzgehan jî bişopîn wek ku hemû sazî û dezgehên çapemeniyê bên şopandin. Xalo got, Xalo Ehmed, mesela bernameya di zimanî, di eynî bernameyê de ez nepêrim xwe. Bernamek wêjename bi yan jî siyasî bi yan jî di zimana wek te got bê gotin helbet pir zehmet e. Lê guman dikim belkî mamoste ser bernameyê me ya sibeha dibêje a gilava êzgehan, gilava sibehê saet neh saet 12 yê dibêje rê me hene kurdî û erebî ne. Ev ya tê wateya dever em bêj nebêjin ji pê di pêkhatên sereke pêk tê kurd û ereb in. Erê baş ma yanî ana wexta ez bêjim ne mesela çima erebî ye ne ew ma ê ereba tune ne. Belê. Ma kurdî dibêjin. Baş car mêvan me tên mêvan dixtor in. Ne mesele yani ana em hinekî eynî bernameyê de. Berê zemanê wexta me yê televîzyonê jî Tirkî bû, erebî bû, kurdî bû li bûn hev diket bername li bernameyê û her bernameyek zimanek hetanî gihan asta ku ji hevdû veqetandin. Yanî wextek derbas bû gerek em fêde bikin ji wê ya. Ê te tê biparêze 100% ji ber bûyer bi xwe jî wilo ye. Yek bername jî tenê. Na na rojname. Ha wek rojname du beş kurdî û erebî. Erê. Yanî ez li dijî wî mintiqî me. Bera bûyerek bi erebî hebe ser sora ser çav. Ji serî heta dawî erebî be. A dijî kurdî be. Yanî ev çîroka ku em zimanê xwe jî dixin nav wan zimana de me ev yanî min fêm nekir. O proje heye em ji hev cuda bikin bûyer. Kurdî li halê xwe erebî li halê xwe li heya ew jî destê me hebkî fire bibe. Û navê çi destê we fire bû radyo jî bikin dido. Bikin pênc radyo. Belê rast e. Herî derfet çê bûyî Bera bi zimane bi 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 çeçanî jî hebe. Belê. Îca ê me mebest cê ew yanî mesela her zimanek kesayetiya xwe heye. Belê rast e. Rast e. Me dixwest wek te daxuyanî kirin jî. Baş bû te piştgiriya min girt vê yanî. Ez zimanê kurdî wek yanî hate qedexekirin ev serê çend sala û hesret bûn em ku bi zimanê kurdî em biaxivin. Niha derfet li cem me vebûye, derfet hatiye pêşiya me. Çima em bi zimanê xwe zimanê xwe yê sereke em bernamica çênakin. Em nabên em dijî zimanê erebî ne. Me jî bi zimanê erebî xwendiye wek bê dibistan û camia wana me xwendiye bi zimanê erebî lê niha derfeta zimanê kurdî heye em zimanê xwe yê kurdî bêhtir pêş bixînin. Di hêla radyo be, di hêla rojnamevanan be, em bêjin cerîda de be, televîzyona de be. Ana dixwîne dizanin piştî çend salî wê hewcedarî çi qêse tişt be. Belê. Ane divê yanî em her yek ji aliyê xwe bikaribe wê zemînê amade bike. Rast. Lê ji derveyî wê, ji derveyî radyo û û televîzyona mesela kaxizê çawa ye? Yanî eger kovargerî be, eger rojnamegerî be, mesela hêdî hêdî xuya yê te dî gelek gelek ciya behs hêdî hêdî ka rojnameya kaxezî hêdî hêdî xuya yê wê xelas be, rabe. Tişkî wilo heye. Ji holê re bibe rojname. Yanî bê mebesta bi kêm dibin. Guman nakim ji ber yani rojnameyê herî ast bilind û çi heyaka berdewam in. Û welatên herî pêşketî rojname kasî berdewam belkî çend dûr û halê awarte hene hatin rahiştin ji holê lê em werin rojava pêdiviya me pir pê heye heyaneka. Ji ber. Ew meselê teknîkî û înternet û cem her kesî tune yî. Û em negan yani em pêşa nebûn bi rojnamegeriya a kaxezî heyan ka. Belkî em wê xweşbûna han jî dibîn tê di Ev pêşa nebûn ev ket serê min. Em radê ji xutan dixwîn rojnamegerî Kurdî em dixwîn wala em pê em dixwîn arşîva xwe de em lê gudarî. Kovar hene ana li Rojava? Kovar hen henin çend hebak henin. Rojname? Rojname pir mesela nizanim ê bêtir partî ne. Kurdî yan erebî? Kurdî û erebî. La pirê wan erebî ne. Ê partiyên siyasî. Partiyên siyasî hene. Her yek avê heye. Her yekê avê taybet li halê xwe. Li a serokxwe bûyer tenê heye. Ser mesela bêjin ragihandina nivîskî û wextî ez bêje bê helandin di nav civakê de ez jî ez li dijî vê name lê mesela me çi yê kêmasiya me di kuê derê de yê. Mesela me got Asta xwendinê û çawa dikarî bi civakê li xwendinê vegerîne, bi rastî civaka me dûrî xwendinê çûyî. Yanî ne tenê kovar, ne tenê em bêjin rojname, nema pirtûk ji xwe asta xwendinê bi rastî ev jî xaleke gerek em li ser bisekinin, wekî rewşenbîr em li ser bisekinin, li ser bêhtir em kar bikin, çawa em proja çêkin ku em ji niv re civakê li xwendinê vegerînin. Yan jî em bêjin ragihandina nivîskî gelekî giring e. Belkî ji a dîtberiyê, ji a radyoyê wan bêhtirî giringtir e. Niha li asta cîhanê binere tim û tim û hetanî aniha asta wan î a nivîskî gelekî bilind e. Bêhtir lê guhdar dikin, bêhtir lê lê dinerin, lê temaşe dikin. Lê mixabin li vê derê asta ku em dûrî xwendinê çûne ev pirsgirêka me ye. Belê. Nivîskî bêtir çawa înternet û televîzyon û radyo belkî ew deqa han bilê têkdarîkirin û derbas dibin. Dibe ku di înternetê de bûyer di navê çî balam ser bûyer hema. Youtubê de bê hevskirin. Lê dibê dem here derbas ew jî winda bibe. Lê rojnamegeriya kaxezî yan jî a nivîskî wek belge dimîne. Wek em bêjin wek mînak heyanka belgeyên hewarê heyanka berê sê xelkê hene. Vîn belge û dimîne ji dîrokê re. Min da nav ticarî. Ev belkî cudayî hevê hebe. Kesî ana em hewcedarî belgekirinê ne yanî ev qas dîrokê ku çêdibin ev qas destanê ku çêdibin em çiqas hewcedarî ku em vana belge bikin. Sibe dîrok em ê bibin bersiv yanî ka we çi kiribû. Ji bo ku bê belgekirin eva nivîskî gelekî girîng e. Di vê meseleyê de yanî ez nizanim ka şopandina we çawa yî nisbetî bajarên din. Yanî ew navend wisa diyar e Qamişloyê. Nizar van bajarê din ew rewş çawa ye? Hay we jê heyî wek rojnameger. Wek rojnameger helbet ji heba ser înternet xuya kiriba. Înternet bûye dinya kiriye malbata biçûk. Lê em çi kîlo berçav min neyîtî ne li Kobanê ne li Efrînê ne li deverê din belkî çend malper înternetê hebin lê wek rojname wek kaxezî ez Tişt neytê. Bêtirî wan navê li Qamişlo. Radyo hene. Radyo yek heba belkî hebin. Li Amûdê hene, li Dirbêsiyê hene. Li Qamişlo pir. Kobanê heye he. Li Kobanê belkî yek di do hebe. Li Hesekê hene, Xabûr heye, Arta heye. Na ne wek Qamişlo. Qamişlo navend dibîn navend Qamişlo. Mesela hilbijartina mesela wan karmendan yên rojnamevan ji bo van sazî û dezgeha yanî ew bi çi awayî çêdibî? Yanî gelek cara dikare ji vê xal û xwar zêr be. Yanî merivkî te bi tê bînin tê xicîkî de tê bê de yala vay rok di dosê wê dest pê bikin û ça bixwînin. Yani tiştekî wisa carna vor derbas dibe dola qeşê de. Xal û xwar zêr bû belkî destpêkê ber em gelekî pê hebûn tune bûn. Em yekî digeriyan bes kar bi hema hebkî kurdî zan biaxive em binivîsîn bes nûçeyek lê dîne. Ê pêr pêr piştî karmend pir bûn û kesên pispor derketin û ê ezmûn xwedî ezmûn ew ew han li me wek bûyer taybet nemaye. Kesî ne pispor bûn karê rojnamegerî bi kêmanî demek baş nekiribe. Yan jî êk bixwaze were fêr bibe şeş heyva di bin wê ezmûna han dimîne xwebexş kar dike lê ew jî dibe Em bêjin dibe rojnamevan. Yanî kar derkeve û cê bixwaz li alava bixwaz kar bike. Ew yeka han dibêm qey nemaye anka. Bêtir ê kesê ye. Belê ez dikarim ser zêde bikim ser mamoste Qadir. Yanî ne tenê em dikarin pesnê xwe bidin. Em nabên kesin pispor çênebûne, kesin pispor ana li ser erdê ana hene. Ez nabêm na û rastî rêz û hurmetê min jî ji karmendên bûyer jî û gelek karmendên em dikarin bêjin ronahî yan jî dezgehên din, saziyên din hene. Em em karin bêjin hene. Lê mixabin li milekî din jî heçî kesê ku rabûye raştî kamerayê xwe kiriye rojnamevan. Li vê derê. Ev jî pirsek e. Ev jî bi rastî bi dehan çêbûye em ber çavê xwe dibînin. Yanî ne tenê raştina kamerayê ku te raşt kamerayê tu bû rojnamevan ya dikare wê bûyerê ragihîne. Çi ji me ji xwe wek destpêkê me da xuyanîkirin jî. Çi tê xwestin niha li holê ki em van kesên ku hezkerên rojnamevantiyê yanî em nabênin û bingehek wa tune belkî bingehek wa hebe belkî hezkirinek wan ji rojnamevantiyê hebin lê çi ji wa tê xwestin ku sibe bibin rojnamevan. Sibe ne tenê rajin kamerê û sûreta bigirin wela vaya bû rojnamevan. Çi tê xwestin ji wek sazî, wek dezgeh ku çi perwerda pêşkêş bikin, ku çi saziya ava bikin ku ev kesana di va saziyan derbas bibin, sibe ew jî bibin alîkar, sibe ew jî vê bûyerê ragihînin, sibe vê bûyerê têxin dîrokê di, belge bikin van bûyeran. Ev bi rastî ev pirsek e. Tişkî dijî ya mesele yanî yek wexta bi kêmanî em behsa tiştekî bikin navê behremendî bi kurdî me jêr bên mewhîbe ew cî jêr lazim î ana. Ez dibêjim a herî sereke ev e mewhîbe. Ber kesê ne behremend be di çi karî de be nikare af yanî çita biafirîn tê de afirand tê dernakeve. Wê ew qalbê cimidî, ew qalbê klasîk, ew qalbê xwe dubarekirin ew rotîna hanê tu karî bibîne. Behremendî tişkî hergî girîng di her karî de, tenê di rojnamegeriyê de. Xebera te ji xwe ku me behsê kir yanî mesela rojnamevantiyê belkî ez ne kesê ku me camia xwendibû xelas kiribe belê lê mewhîbek li cem me hebû wek niha mamoste ji da xuyanî kirin te jî bi qey te ragihandin me nexwendiye belê lê mewhîbek hebû yanî bingehek hebû li ser wê bingehê çi qey dikare ava bike di vir de gerek mirov. Erê te behs kir mesela lê xwe pêşxistin. Ana mesela eger bi kurdî tune be lê bi erebî bi sedê pirtûka hene derbarî rojnamegeriyê û ragihandinê û yanî dinya hê û ser înternetê heye û tu kî de biger yanî yek wexta ge ew ew mesela a me got a derûnî xwe amadekirin û behre hebe yanî dikare xwe bi xwe jî xwe pêşxîne fêhm bike yanî ew yasayê wê çi ne fikra wê çi ye felsefa wê çi ye Ragihan çawa yî çilo yî ev jî yanî çavkaniyek e ji bo ku mirov bikare xwe pêş bixîne û derdora xwe jî fêm bike ka çi diqewime çi naqewime. Lê divê bingeha te hebe, mohîbak te hebe, hezkirinek te hebe di dilê te de ku bixwaze wî karî bike. Ne tenê di hêla ragihandinê de dikarim bêjim, di hêla helbestê de be, di hêla hemû cureyên di cîhanê de, di civakê de. Bi nisbetî radyo û rojnameyê hetanî kîjan radeyê wilo hûn cî didin wêje û di nav re jî helbest. Tişkî wilo munaqeşe kirî carna. Barê rojnameyê ji xwe helbet beşek heye rûpela kurdî de, rûpela erebî de beşek rûpelek taybet ji bo çand û hunerê ye. Lê mixabin ez dibêjim mixabin a kurdî me ji demek baş di me rawestandiye ji ber ew çi têk dihat ji me re nivîsê me yê çi bexşan ba, çi helbest ba, çi kurteçîrok bana ne di wê asta ku mero Dîsa dibê mixabin ku mirov biweşîne. Kesê me ji wan dixwest ji kesê em dibêjin nivîskar û cihê baweriyê û qelemê wan xurt bi rastî sergiranî li me dikirin. Min digot bûyer dengê we gişayî, bûyer tişkî nehe, ezmûnak nehe, pêşxînin. Em ji ber vê yekê me rawestand me kir rûpela hilbijartî. Her hejmar em helbestvanekî hilbijêrin em helbestî diweşînin. Belê belê. Leylan me bername Bi dengê te dest pê kir, em ê bi dengê te jî bi dawî bikin. Ne dengê yani çimer me walekê herê. Lê gotina herî dawî. Belê. Ez kêm cara ji mêvanê xwe dibêm gotina dawî. Lê du deqe mane em ê xelas bikin. Belê. Dawiyê jî wego me da diyar kirin dîsa jî em spasiya we dikin, spasiya bernameya we dikin. Em hêviya serkeftinê ji karê we re jî em dixwazin. Û em hêviya serkeftinê ji karê rojnamevantiyê dixwazin ku bêhtir sazî û dezgehên çapemeniyê li ser vê xalê bisekinin, li ser vê em bêjin perwerda rojnamevantiyê bisekinin ku rojnamegeriya min ê kurdî bi taybet bêhtir bi ser keve. Gelekî gelekî spas. Ez ê xatirê xwe bixwazim. Ez pir kêfxweş bûm. Belkî me hindek tişt Di di van 45 deqa de hindek tişt me gotin ez bawer im. Belkî hindeka jî hindek sûd ji me wergirtin. Belkî jî em bêjin her yekî li gorî xwe û li gorî bîr û boçûnên xwe bi hêviya ku her ev pirsaya zindî bimîne û her em bikaribin yanî wek rojnameger çavên şiyar bin bi rastî. Em bikaribin şaşitiyan û lawaziyan û Wek me destpêkê jî got em bikarin vê rojavayê xweşiktir bikin. Bi rastî em bikarin xweşiktir bikin, em bikaribin heger dizek yan sextekarek ya bêûjdanek bê ji bo xerab bikin, em bikarin destê wî bigirin, zeft bigirin. Em ji xelkê re jî bêjin ku ew ê han ê hatî xerab kir. Em li gorî vê şoreşê bin, li gorî vê berxwedaniyê jî. Belê. Spas ji bo we dîsa jî. Her bi navê we û bi navê xwe jî xatirekî pir germ ji bîner û temaşevanên hêja ku heta ana we li me temaşa dikir û her guhdarî jî dikir. Hetanî bernameyeke din bi navê xwe û bi navê rojnamevana Kurd Leylan Cemal û rojnameger Qadir Egîd spasiyeke pir germ, pir germ, pir germ hûn di xêr û xweşiyê de bimînin. Şev xweş. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.